Ivanka Nebor ya ji Kiyevê li Amerîka wek doktoreke pisporya Go, Poz û qirikê dixebite. Piştî ku Rusya Ukrayna dagir kir, Nebor dest bi projeyeke bi navê rûbirû kir. Navendên bijîşkiyên Amerîkî û nexweşxaneyên li Ukrayna kir nava têkiliyê. Da ku doktor bikaribin rû û hûstiyên birîndar ji nû ve ava bikin. Hin naxweşên me hewceyên û vekirina çeneya jêrîn ku em hestiyek ji linkiyan destê wan digirin, ku tê de demarên xwînê hene. Em wan vediqetînin û bi demarên swê vegirê deyn. Ev nîştegeriyên 15 dem ji mêraniyên dijwar in. Nebor di dema emeliyatan de alîkariya hevkarê xwe yên Amerîkî yên bi tecrübe dike û bo doktorên Ukraynî konferansên vîdeoyî li dar dixe. Em gelek mirovên birîndar dibînin. Çav, difin yan çeneyên wan çinîne. Gelek emeliyatên pisporî yên tevlehew, dijwar, dirêj û bi alavên taybet pêwîst dikin. Lê li vir tecrübeya çêkirina emeliyatên wiha pir tune ye. Loma em perwerdekirina doktorên herêmî dikin armanc. Doktorên me neşterger çêkirina plastikên rû, çaw, ser û stûyê hene. û bi dabînkirina wê pisporiyê em tên cemhev. Menuş Ebraham cerraheke ji New York'ê ye. Endamê tîmekî ku ji 18 doktor, hemşîre û alîkarên teknîkî pêk tê. Berpirs dibêjin zêdetirî 30 leşkerên Ukraynî yên bi birînên giran yên rûyê wan hatine emeliyat kirin. Vyacheslav Kondratyev ku di şer de çavê xwe yê çep hinda kiribû, bi mehan li benda vê emeliyatê bû. Tevahiya doktoran gotin ku ez nikarim çayê xwe vekim û bigirim. Kenî dibek rûjekî. Lê li vir hat gotin ku şansek heye ku her tiş baş be û ew egereke pir xweş e. Gelek leşkerên Ukraynî bi saya pisporiya doktorên Amerîkî kanîna xwarin, axaftin û heta nefesa bi normalî jî ji nû ve bi dest xistin. Dema ku ez birîndar bûm, min hemû difna xwe wenda kir. Ew dê difna min sererast bikin da ku wek beriya birîndarbûnê xuya bike. Birînên li ser rûyên leşkerên Ukraynî berdela ku ew didin destnîşan dikin. Bi hêviya ku welatê xwe dem û dest azad bikin. û doktorên Ukraynî û Amerîkî jî bi hev re tiştê ku ji destê wan tê dikin. Da ku nexweş hewce nemînin ku rûyê xwe veşêrin. Ji bo raporta Omiliyên Oşidliyak, Özlem Yasak, Dengê Amerîka.